سەرۆکوەزیرە عێراقی محەممەد شەیاع السودانی بە ئەژندەیەکە تژە هاتیە واشنگتن داکە و مژارên xwe li ber serokê Amerîkî Joe Biden û karbidestên diniyên Amerîkî gotûbêj bike, lêbûyerên vê dawiye li rojhilata navîn û êrîşa Îranê ya li ser İsraîlê mijara herî germe li Washington. Lewra Biden civîna xwe ya legel Sudanî li Koşka Spî roja duşemê bê wan êrîşan dest pê kir. Serokê Amerîkî tekezî ser piştgiriya Amerîka bû berevaniya İsraîlê kir û bang li Îranê kir ku asta zêdekirina girjiyê zêde neke. Biden got şerekî pêkan li rojhilata navîn ne di berjewendiya deverê de ye. Serokê Amerîkî her wiha got ku welatî wî pabendî ewlekariya hêzên Amerîkî û hevalbendên Amerîka li deverê ye, di nav wan de jî Iraq. Hevberiya di navbera Iraq û Amerîka da giring e. Di nav 10 salên dawiyê da medî çawa leşkerê me mil bi mil ji bo tirnekirina Daişê şer kir. Serokvezîrê Iraqê jî got ku tevî nêrînên cuda yên Amerîka û Iraqê derbarê şerê ku li Xezayê çê dibe, Iraq li gel Amerîka hevbîr e ku di vê şer li deverê belav nebe û dest bi prosêsekê ji bo rawestandina şer were kirin. Derbarê Iraqê, Sudanî got rasta pêwendiya welatî wî li gel Amerîka di 10 salên dawî de ser bingeha hevkariya leşkerî hatiye avakirin, lê Iraq dixwaze rengê vê pêwendiyê were guhertin. داخوازە مە ئەوە کو ئەف پەیوەندیژی چارچوڤەیە خۆیە لەشکری و ئەولەکاری دەرکەوە و بشێوەیەکێ نەرم دە چارچوڤەیە هەفپاریە استراتیژیکدا ببە پەیوەندیەک کو لەسەر بنگهên ئابووری کولتوری ئەولەکاری و سیاسی بە. Di ajendeya vê serdana Sudanî de gelek dosyayên siyasî û aborî hene, yek ji wan gotûbêjkirina vekeşana hêzên Amerîkî ji Iraqê û lihevkirina ser şêweyekî nû ji bo hebûna koalîsyona dijî Daeş. پەیوەندی ئەمریکا لەگەل عێراقê carna baş bû û carna jî newisa bû û rêveberiya Biden hewl dide vê yekê ser rast bike. Pirs derbarê rola hêzên leşkeriyên Amerîkî hene, pirs derbarê rola Îranê li Iraqê û deverê hene û helbet hejmarek pirsên aborî jî hene ku Amerîka dixwaze bi Iraqê ra gotûbêj bike. Yek ji wan mijaran danûstandinên navbera hikûmeta navendî û Herêma Kurdistanê ye. Di daxuyaniyeka Koşka Spî de hate gotin ku Biden û Sudanî nerîna xwe ya hevbeş derbarê giringiya Herêma Kurdistanê wekû beşekî ji pêşketin û aramiya Iraqê gotûbêj kir. Biden her wiha pesnê hewlên Sudanî hikûmeta Herêma Kurdistanê di çareserkirina zehmetiyan de da. Serokê Amerîkî her wiha piştgiriya Amerîka bo bihêzkirina demokrasiya li Iraqê tekez kir, di nav de jî bi cihanîna helbijartineke azad û zelal li Herêma Kurdistanê. Berî hevdîtina Biden, Sudanî li gel Wezîrê Derve Antony Blinken kom bû û piştî serdana Koşka Spî, Serokwezîrê Iraqî berê xwe da Pentagon û li gel Wezîrê Berevaniyê Lloyd Austin mijarên leşkerî xurtkirina hevkariyê di wî warî de gotûbêj kir. Sudanî hefteyekê li Amerîka dimîne, ji bilî hevdîtinên li gel rêveberiya Biden, ew her wiha li gel rêberên Kongresê û yên dezgehên darayî û teknolojî li Amerîka kom dibe. Sîrwan Xweço, Dengê Amerîka, Washington.